Şerekî dike, li ber xwe dide ku jin êdî vê kuştinê ku dema ku em di vê kuştinê em tenê vê jî bêjin, em tenê kuştina fîzîkî bi nav nakin. Em aliyê kuştina hişmendî jî bi nav dikin, aliyê kuştina çandî jî bi nav dikin, aliyê kuştina civakî jî bi nav dikin û aliyê kuştina hemî mirovahiyê bi nav dikin. Dibe ku ev tenê ne li welatê me be, ne li Kurdistanê be, ne li Rojhilata Navîn be, li hemî cîhanê ev hişmendî ji ber ku hişmendiyeke giştî ye, hişmendiyekî desthilatdar e, hişmendiyekî mêr e, hişmendiyekî sîstemê ye ku ev nêzîkatiyê gêrkî aliyê pênasa wê de, tanima wê de em bi vî awayî pênas bikin, ji bo me jî gelekî girîng e û bi taybetî li Tirkiyeyê, Bakurê Kurdistanê û li hemû Rojhilata Navîn her roj her roj em bi bûyerên wisa re rû bi rû dimînin. Mixabin ev ji bo mirovahiyê rûreşiyek e. Dema em vêya dibêjin em qezaya do ya jinê 13 jin di pîqaba motorekê de qulbandina wê jiyana xwe ji dest dayîn, em ji vê hişmendiyê, ji vê sîstemê cuda nagirin dest. Jê ne cuda ye. Erê, rastî jî ev heye, îro em bêjin tacîz, tecavûz li welatê me li Tirkiyeyê pir pêşketiye. An xwekuştin pir pêşketiye. Armanca ku îro em hatin ba hev jî em weke jinên Mêrdîn, kesên hilbijêr, weke hevşaredar, hevserokên her du partiyên me DBP, HDP, Belediye Meclîs Üyesiyê me, em bêjin meclîsên jinê yên keja, em bêjin şêwirmendiyên jinê ên saziyên me ên jina, em vî alî de vê hişmendiya ku li ser jinê pêk tê, ev hişmendiya desthilatdar ya ku bi destê mêrên desthilatdar, zîhniyeta mêrê desthilatdar, zîhniyeta ku îro jinê bi vî rengî digire dest, em ê li vê dirê çawa bi hevdu re nîqaş bikin? Mirov dikare mînaka wê jî bide, heval hemî jî baş dizanin ku heya çend roj berê Serokkomarê Dewleta Tirkiyeyê ji hevseroka HDP'ê ya giştî re digote çiqas jinekê şîret e, vê şîretê bidin sekinandin. Yanî mirov dikare mînakê wisa bi sedan nîşan bide, dema ku ger hişmendiyekî wisa ji aliyê hikûmetekê, ji aliyê sîstemekê, ji aliyê desthilatdara ve bi ser jinê de were, yanî ger ku welatek jin axaftina jinê, pêşketina jinê, muhalîftiya jinê, alternatîfa jinê li hemberî sîstema mêr weke şîret bi nav bike, em dikarin vêya bi vî rengî binirxînin, tenê şîdet li ser fîzîka bedena jinê nîne, di aliyê tacîzê de nîne, di aliyê tecavûzê de nîne, di aliyê kuştinê de nîne, ew dibêjin bi hemî awayê em ê we bikujin. Yanî wê nikarin weke jin tev bigerin, wê nikarin weke jin pêşengtiya siyasetê, polîtîkayê, pêşengtiya wekeviyê, pêşengtiya hişmendiya ji bo mirova pêş dikeve ku em hemî jî baş dizanin bi rastî jin sereka pêşengtiya civakê ye. Em vêya jî dibêjin Rêberê Gelê Kurd jî gotiye ger jin di civakekê de ne azad be ew civak jî ne azad e. Ger hişmendiya jinê ne azad be hişmendiya wê civakê jî ne azad e. Ger jin ne pêşketî be ew civak jî ne pêşketî ye. Ji bo me jî nêzîkatî û felsefeya hişmendiya Rêberê Gelê Kurd a ji bo jinê gelekî girîng e. Ji ber ku bi rastî em wê ji bo xwe weke destkeftiyekî mezin, pêşketinekî mezin ku jin dikaribin li ser wê sîstemê xwe bi rêxistin bikin, rêxistina xwe weke keja hem li Bakurê Kurdistanê hem li Tirkiyeyê ava bikin. Ji ber ku em weke keja li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê pêşketina xwe ji pêşketina şoreşa Rojava ya jinê cuda nagirin. Ji pêşketina şoreşa jinê ya Rojhilata Navîn cuda nagirin, ya cîhanê cuda nagirin. Ji ber ku em hemî jî dizanin çi dibe bila bibe, şoreşa jinê li kê dirê dibe bila bibe, tekoşîna jinê li kê dirê dibe bila bibe, ji bo hemî jinên cîhanê pêşketineke, ji bo hemî jinên cîhanê piştevaniyeke, alîkariyeke ku jin hêza xwe jê digire. Gerkî em viya bi vî rengî nav bikin, ji ber ku me hilbijartinek jî li dû xwe hişt, di wê hilbijartinê jî de temsîliyeta wekhevî tenê ji aliyê HDP'ê hate bikaranîn. Dema ku ev temsîliyeta wekhevî ji aliyê HDP'ê tenê hate bikaranîn, îro em vê jî dibêjin, dibînin ku gotina Serokkomarê Dewleta Tirkiyeyê ya herî dawî ji bo Fîgen Yuksekdag bikaranîn ji bo serkeftina jinê ye. Divê em vêya jî baş bibînin. Ger ku serkeftina jinê, pêşketina jinê tune be, jin li vî welatî nayê kuştin jî. Vê ji me re dibêjin, ger hûn mala xwe de rûnenên, hûn tenê nebin da. Dayikên zarokê xwe, hûn tenê nebin jinên mêrê xwe, hûn tenê nebin qîzên bavê xwe, hûn tenê nebin dayikên zarokê xwe, li vî welatî cî ji we re tune. Hûn bixwazin di siyasetê de, di polîtîkayê de cî bigirin, di pêşengtiyê de cî bigirin, weke jin wek xwebûna xwe ava bikin, sîstema xwe ava bikin, parastina xwe yê rewa di aliyê hişmendî de ava bikin, li hemberî we wê kuştine be, li hemberî we wê tunekirine be, li hemberî we wê qirim hebe, li hemberî we wê kuştine be. Çunkî weke jin mafê we tune. Tenê mafek hatiye dayîn ji jinê re ji aliyê sîstema desthilatdar ve, jina mêrê xwe, jina mala xwe, dayika zarokê xwe, xizmetkarê zilamê xwe. Yanî gerkê êdî em viya baş zelal bikin. Ger jin li hemberî vana derneketana nayê tecavizkirin, nayê tacîzkirin. Ev vana hemî gefxwarin e, tehdît e ji bo jinê, ji bo pêşketina jinê ku jin xwe ji navbera çar dîwara de derbixe. Em viya baş zanin, yanî gotinekî pêşiyê Kurda heye, dibêje jin di navbera çar dîwara de hatiye mahkûmkirin. Ji bo vê jî îro dîwarekî ku em bifikirin di malê de gava ew jin di navbera wan her çar diwara de dimîne çiqas ew ê pêş bikeve. Yanî îro di navbera çar diwara de tu çiqas pêşketî bî jî ew pêşketina te ew ê çi bike bîne ziman. Ji bo vê jî îro armanca me ya hatine vir ez pir naxwazim dirêj bikim ama armanca me herî bingehîn ev e îro li welatê Tirkiyeyê û li Kurdistanê li Bakurê Kurdistanê dibe ku li dinyayê jî dibêjin her saniyeyê jinek tê kuştin, tê tacîzkirin, tê tecavûzkirin.